Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyên Radyoyê Dengê Gel dem baş îro 25 Îlonê 2025 pêncşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin. Endamên Komîsyonê Gulîstan Kiliç Koç Yiğit, Meral Daniş Beştaş, Saruhan Uluç, Celal Firat û Cengîz Çîçek daxuyaniyek nivîskî weşandin. Di daxuyaniyê de hate bibîrxistin ku komîsyona li meclîsê ji bo avakirina zemîna siyasî û hiqûqî ya ku tevkariyê li çareseriya aştiyane û demokratîk ya meseleya Kurd bike hate avakirin. Em zanin ku komîsyon ne muxatabê her tiştî ye, lê eger bi rengekî rast û kêrhatî bi rola xwe re be wê derî li pêşketinên dîrokî veke. Di daxuyaniyê de şeş xal hatin rêzkirin û wiha tê gotin, Hindik maye ku komîsyon qonaxa destpêkê û guhdarîkirinê bi dawî bike. Em nêrîn û pêşniyarên sazî û kesayetên cuda yên li ser çareserî û aştiyê hêja û girîng dibînin. Pêwîstî û mecbûriyeta çareseriya aştiyane û demokratîk a pirsa Kurd heye. Divê rê li ber pêşketinên negatîf were girtin û pêşiya karên pozîtîf were vekirin. Ji bo aştiyê divê tespîtên hêja ku li komîsyonê hatine vegotin, weke avakirina edaletê, avakirina baweriya civakî, sazbûna wekheviyê, jiyana aştiyane û wekheviya nasnameyên cuda divê îrade bi şênberî bêne destnîşankirin. Atmosfera baweriyê bi pîvana dualî dikare pêk were. Nabe ku pirsgirêk tenê bi asta çekan bê sînorkirin. Divê dest ji polîtîkayên red, înkar û asîmîlasyonê bên berdan. Divê pirsgirêk di aliyên siyasî, çandî, civakî û aborî de bê nirxandin û çareseriyeke mayînde were peydakirin. Divê bê dîtin ku mesele bûye xwedî karakterekî herêmî û navneteweyî. Ji bo serxistina pêvajoyê divê komîsyon Birêz Abdullah Ocalan guhdarî bike gelekî girîng e. Sedema hebûna komîsyonê ew e ku ji bo sererastkirinên qanûnî yên pêvajoyê pêşniyar û pêşnûmeyan amade bike. Divê guhertinên li qanûna înfazê û hemû qanûnan de guhertin bên kirin. Divê sererastkirinên qeyûm, xurtkirina rêvebiriyên herêmî, demokratîkbûyîn, guhertinên di tekoşîna li hemberî cihêkariyê de, perwerde û hindekariya bi zimanê dayikê bê tekûzkirin. Wezîfeya bingehîn a qonaxoya duyemîn de yek ji gavên herî girîng ew e ku bi dawîkirina zemînê şer bi rengekî mayînde, avakirina hiqûq û wekheviyê li pêşberî qanûnê ye. Li hemberî ku Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê biryar da û îşaret bi pêvajoya aştî û civaka demokratîk kir, êdî mafê hêviyê wezîfeya komîsyonê û parlamentoyê ye. Di atmosfereke welê de yek ji gavên girîng e ku li gorî pêwîstiya pêvajoyê gav bên avêtin. Divê însiyatîf bê nîşandan û mafê hêviyê demildest bikeve pratîkê. Ev jî di çarçoveya civakî, demokratîk, wekhevî û adil a pirsgirêka Kurd de gelekî girîng be. Di çarçoveya karên komîsyonê de weke dem Partî armanca me ya bingehîn ev e ku pirsgirêka Kurd ji zemînê şer dûr bixin û derfetên çareseriya siyasî û hiqûqî biafirîne. Divê meseleya Kurd bi perspektîfa demokratîkbûyînê û veguherîna mêjî ya li gorî vê yekê bê nirxandin. Herî zêde dayik xwedî li banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk derdikevin. Ji ber ku dixwazin êdî şer bi dawî bibe û gelên li Kurdistanê û Tirkiyê di nava aramiyê de bijîn. Em niha dayikên ji Rihayê guhdarî bikin. Dayik olarak barişê çawa dixwazin? Em dibên ku bariş pir pir tiştekî zor e. Sawaş pir qolay ye eger şer. Ama em dayik dibên ku bes e çel pênce sal in va şera dewam dikir. Em dayik dibên ku bira ne dayikê eskêra ne dayikê gerîlayê dîn va bigirî. Werin em dayikê eskera ra jî dayikê cîhanê gişkî ra jî deng dikin. Em dibên ku werin em dest bi hev bin. Baş bibe, serokê me azad bibe were teva me be. Em aşitiyê çima dixwazin? Em naxwazî dayik bigirîn. Em naxwazin kesek bimire. Ne ji aliyê Kurda û ne ji aliyê Tirka. Em dixwazin qapiyê hepsê zîndana vebe. Em gi bibin yek, em xwe girê hev bin, em destê xwe bidin destê hev. Em barişek bi xêr dixwazin yanî. Bedelê mezin dayî ê min, kurê min mezelê wî tune yî. Em dixwazin bariş bibin, em dixwazin bav û dî xwe negirîn, bira dixêdina bariş bibe bes e, bes e, bes e. Ji bo beşdariya li meşa ji bo Rojîn Kabaîşê bang. Jinên Wanê di çarçoveya tekoşîna tundiya li dijî jinê de ji bo Rojîn Kabaîşê meşek li dar xistin. Sazî û dezgehên welatparêz û demokratîk piştgiriyê didin meşê. Jinan li taxa Sixkê û Şehîd Firat belavok belav kirin. Welatiyan diyar kirin ku divê mirina bi gumana Rojîn Kabaîşê bê ronîkirin û li taxê afîş hatin belavkirin. Erdogan wekî sala malbatê ragihandibû. Di neh mehan de zêdetirî 200 jin hatin kuştin. Platforma Em ê Cînayetê Jinan Rawestînin, KCDP, bi daxuyaniyekê ragihand ku Serokê AKP Erdogan sala 2025 an wekî sala malbatê ragihandibû û got, Ev serdema desthilatariya Erdogan û AKP'ê ye û di neh mehên vê salê de zêdetirî 200 jin hatin kuştin. Nûnera platformê Şîrîn Yalincakoglu diyar kir ku desthilatdarî di bin navê polîtîkayên malbatê de dixwaze jinan di malê de hepis bike û got, akp dixwaze jinan ji qada civakî, siyasî, pîşeyî û ji kolanan dûr bike. Ev zîhniyeta mêrsalarî ye û dixwaze jin di malan de bibin koleyê mêr û kuştina wan jî caiz be. Jin di mala xwe de ciyên ku divê ew xwe ewletir hîs bikin ji hêla mêran ve tên kuştin. Şîrîn Yalincikoglû got ku desthilatî bi polîtîkaya bi ferzkirina malbatê dixwaze hemû mafên jinan desteser bike û civakeke mêr ava bike. Ev zîhniyeta ku jinan di nava çar dîwaran de hepis dike ye. Şîrîn Yalincikoglû herî dawî got, Divê jin dest ji tu destkeftiyên xwe bernedin û li dijî zîhniyeta dewleta mêr û siyaseta ku dijminatiya jinan dike tekoşînê bikin. Li Ranyayê têkildarî hişyarkirina jinan ji tundiyê semînerek hat dayîn. Li Ranya Rêxistina Ragihandin û Ronakbîriya Jinan semînerek li dar xist. Di semînerê de pirsgirêkên jinan bi dorfireyî hatin nîqaşkirin. Parêzer Tavan Hakîm li vir axifî û wiha got, Armanca me ya sereke jî lidarxistina vê semînerê ew e ku em tundûtujiya di warê medya civakî, înternet û telefonên destan ku îro di malbatê de bûye pirsgirêkên mezin kêm bikin. Em dixwazin bi riya van semîneran bandoreke erênî li ser civakê bi taybetî li ser jinan bikin. Da ku em karibin ji avantajên medya civakî sûdê werbigirin û kêmtir bi dezavantajên wan re rû bi rû bimînin. Xebatkarek ya Rêvebiriya Têkoşîna li dijî tundiya li ser jin û malbatê Firmêsk Rizgar jî ev tişt gotin, Pêşkêşkirina van semîneran ku ji bo karanîna şaş ya amûrên ragihandinê hatine veqetandin di civaka me û herêma Raperîn de pir girîng e. Ji ber ku ev herêm mîna her deverê din ji van tundûtujiyan bêpar nîne. Semînera îro ji bo keç û jinan xwedî şayan bû. Beşdaran gelek armanc û sûd ji vê semînerê bi dest xistin. Da ku ew bikaribin bi riya amûrên ragihandinê ji pirsgirêkan rizgar bibin. Ez bang li jinan dikim ku her gav hişyar bin û xwe nexin nava rewşa xwekuştinê an jî kesên xerîb tevlî pirsgirêkên xwe nekin. Di şûna wê de divê jin serî li rayedarên peywendîdar an jî kesên ku ev pê bawer in bidin. Şandeya Jinan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Almanyayê hevdîtin bi partiyên siyasî re kirin. Şandeya Jinan a Rojava bi nûnerên partiyên siyasî yên li Elmanyayê re civînên cuda li dar xistin. Şande bi nûnerên Partiya Çep, Kesk û Partiya Yekitiya Demokratîk a Mesîhî re civiya û geşedanên li Sûriyê nîqaş kirin. Di civînê de hate diyarkirin ku divê pirsgirêkên jinan di cewhera her çareseriyeke siyasî de bin. Her wiha metirsiya vegera DAIŞ'ê hat nîqaşkirin. Di hevdîtina bi Partiya Demokratîk a Mesîhî re jî şandeyê li ser têkiliyên Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Veguheza Sûriyê, pirsgirêkên jinan û hilbijartinên Parlamentoya Sûriyê axivî. Her wiha rewşa Kampa Holê û pêwîstiya piştgiriya navneteweyî ji bo wê hat vegotin. Şandeyê îşaret bi girîngiya pêkanîna peymana dehê Adarê û avakirina pergalake ne navendî û xurtkirina rola jinan kir. Di 21 Îlonê de li seranserê Herêma Kurdistanê dibistan vebûn û xwendina sala 2025 û 26 an dest pê kir. Lê ji ber mûçeyê mamostayan nayên dayîn li gelek herêmên Başûr mamosteyan boykot ragihandin. Mamosteyê navçeya Qeladizê jî boykot ragihandin. Endamê Desteya Rêvebir ya Mamosteyên Nerazî Çiner Mistefa derbarê mijarê de ji ajansa ANF'ê re axifî û got, Îsal jî weke salên borî di qada perwerdeyê de wê pirsgirêk hebe. Îsal jî gelek mamosteyan ji ber nedana mûçe boykot ragihandine. Eger heta meha cotmehê mûçe neyên dayîn em ê dîsa li seranserê bajaran xwepêşandanan li dar bixin. Çiner diyar kir ku desthilatdariya Hewlêrê naxwaze xelk di jiyaneke xweş de bijîn. Lê em dibînin ku her roj bi hezaran tankêrên neftê bi qaçaxî radikin û kes nizane dahata wê bi ku ve diçe. Dahata navxweyî ya herêmê heye lê desthilatdarî naxwaze pirsgirêka mûçe çareser bike. Li hemberî vê bêxemiya desthilatdariyê jî mamoste her tim bi awayekî dilsoz perwerdeya xwe dane û erkên xwe bi cih anîne. Lê gotinek heye, gayê birçî nikare cot bike. Ji bo vê jî em bang li desthilatdariyê dikin ku êdî xemsariyê neke. Çiner herî dawî jî got, Em hemû dibêjin xwendevan ji vê zerarê dibînin. Lê em naxwazin xwendevanek lewaz were perwerdekirin ku sibê nekaribe daxwaza mafê xwe bike. Mamoste dikarin li dibistanan xwendevanan ji bo pêşerojeke baş perwerde bikin. Lê hikûmet tu carî naxwaze li Kurdistanê tiştekî wiha çêbibe. Li Xezayê 11 kesên din hatin kuştin. Rêxistina Parastina Sivîl a Xezayê ragihand ku îro di berbanga sibehê de balafirên şer ên Îsraîlê maleke koçber tê de bi cih bibûn bombebaran kir. Di encamê de 11 kes hatin kuştin û yek jî zarok e. Berdevkê Parastina Sivîl Mehmûd Besel piştî êrişê ji saziyên çapemeniyê re got, Ji ber bombarbarana artêşa Îsraîlê ya li dijî mala Ebû Derûc a li Bakur El Zewayîd a li naverasta Xezayê 11 kes hatin kuştin. Di hefteya derbasbûyî de Îsraîlê dest bi êrişên bejayî ya li dijî herêma Xezayê kiribû. Di encama êrişê de pêlek koçberiyê ya mezin ji Xezayê çêbûye. Hêzên hikûmeta demkî li Hamayê xanî û dikan talan kirin. Piştî ku hêzên ewlehiyê yên girêdayî hikûmeta demkî ketin gundan, derdor bi rasthatinî hat gulebarankirin û xanî hatin talankirin. Gund û bajarokên Rojavayê Hamayê hêzên hikûmeta demkî zêde bûne û bendên kontrolê tên çêkirin. Hêzên ewlehiyê yên girêdayî hikûmeta demkî lêgerînê dikin û sivîlan digirin. Sohorê ragihand ku karwanekî leşkerî yê Wezareta Parastinê ya hikûmeta demkî ku ji sed wesayîtan pêk tê ketiye gundê Eyn El Werd û El Rimîleyê. Sohorê da zanîn ku çekdaran bê ser û ber gule li derdorê reşandine. Heqaret li şêniyan kirine, li wan xistine û gelek ji wan girtine. Li gel vê li gundê Horat Emorîn gelek dikan ji aliyê çekdaran ku ji gundên derdorê hatine ve hate talankirin û şewitandin. Tê gotin ku birîndar û kuştî jî hene. Artêşa Misrê stargehên mûşekan û baregehên veşartî ava dike. Dezgehên ragihandinê yên Îsraîlê piştrast kirin ku têkiliyên di navbera Îsraîl û Misirê de di nav aloziyan de ne. Bi taybet yê sînorî ku behsa avakirina stargehên mûşekan yên Misirê û daxuyaniyên tund ên Serokkomarê Misirê dikin. Du çavkaniyên Îsraîlî destnîşan kirin ku Misir li Sinayê binesaziya leşkerî ava dike. Her wiha ragihand ku Misiriyan riyên balafirgehên xwe ji bo bikaranîna balafirên şer berfireh kirine. Her wiha tesîsên bin erdê ava kirine. Îstixbarata Îsraîlê texmîn dike ku ev ji bo hilanîna mûşekan hatine çêkirin. Kanala Îsraîlê 24 Newsê têkildarî mijarê raporek amade kir. Kanal dibêje ku nerazîbûna Îsraîlê li ser hebûna leşkerî ya Misrê li bakurê Sinayê beşek ji stratejiya Îsraîlê ye. Ew jî ji bo bidestxistina piştgiriyeke zêdetir ji Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê ye. Di raporê de tê gotin ku Benjamin Netanyahu daxwaz ji rêveberiya Trump kiriye ku zextê li ser Misrê bike. Di dawiya raporê de tê diyarkirin ku kombûna leşkerî li Sinayê di navbera her du welatan de bûye xaleke din a nakokiyê. Li çar balafirgehên Danîmarkayê alarma droneyan hat dayîn. Polêsên xwecihî diyar kirin ku drone dibiriqin û hîn jî li hewayê ne. Rayedaran anî ziman ku ev yek li ser rêwiyan û gelê derdorê metirsiyek yekser nîne lê belê rewşê bi rengekî cidî lêkolîn dikin. Ji ber bûyerê bandor li çar seferan bû. Sefera Amsterdam Aalborgê ji bo Billundê hat guhertin. Polêsan bang li şahîdan kirin ku agahiyan parve bikin. Polêsên neteweyî diyar kirin ku ev bûyer dişibe droneyên beriya çend rojan li balafirgeha Kopenhagê hate dîtin û aliyê wê yê leşkerî jî heye. Serokwezîr Matte Frederiksen bûyera li Kopenhagê weke êrişa herî cidî li hemberî binesaziya krîtîk a Danîmarkayê pênase kiribû. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.